Berê em diçûn Eyda Newroza alê menî kesk û sor û zer ji destê me dikişandin. Hikûmet diket pêşiya me asteng dikir. Hinek erebên wilo bi xwedî nefret û kîn yanî hiskirina biratiyê a em her kes bi hevdûr jiyan bikin wek kes wek însan nedikirin. Ew alê me ji destê me dikişandin. Em dixistin heps û zindana di ji bo vê alê. Qesda min ya herî sereke pê ku her kes vê alê hebe û zindî bibe. Yanî car carna ez dirim cîna jî bi rastî min nekiriye ji xwe wek tiştekî madî. Ez wilo jî vedigerim lê ema ez kêfxweş im. Belê temaşevanên hêja bi wî awayî bû ew jî dayikeke Kurd e van xemlên ciwan van xemlên kurdewarî yên ciwan ku bi rengên kesk û sor û zer wisa xeml û xêzeke ciwan li bar kiriye wê jî tev ev berhemên xwe yên kurdewarî anîne Festîvala Şehîd Zîlan û û dixwaze ku wê yekê nîşan bide ku divê em her tim alaya xwe ya rengîn ku di binê vê alê de gelek şehîd hatine danîn em her tim wê alê berz û bilind bihêlin.